Daxuyaniya Kongreya pkk û salona kongreyê çi ji me re dibêje? Pkk kongreya xwe ya duwazdemîn ya awarte li dar xist. Li gor daxuyaniya wan avahiya xwe ya rêxistinî fesih kir û dawî bi xebata xwe ya çekdarî anî. Niha hinek teferruat û dîmenên nû yên kongreyê tên parvekirin. Lê wisa diyar e ku ji bo şîrove li ser neyê kirin ev dîmen bi dehan sifûkan re derbas kirine û paşê parve kirine. Lê dîsa jî daxuyaniyên wan û salona kongreyê gelek heqîqetan pêşberî me dike. Di kongreya PKK'ê de reng û ruhê Kurdistanî nebû. Di salona kongreyê de ala Kurdistanê û wêneyên rêberên Kurdan yên wekî Şêx Seîd û her wiha nebûn. Û dîsa di slogana ku li ser dîwar danabûn yek peyva Kurdistanê derbas nedibû. Tenê li ser sosyalîzmê slogan danîn. Heman dem di sonda ku li dawiyê di kongreyê de hat xwendin li ser azadiya Kurd û Kurdistanê çi peyvek derbas nedibû. Lê belê di daxuyaniya kongreyê de slogana çepên Tirka ya Tirkiyeyê ya di her alî de serbixwe hat vegotin û sosa bicaanîna vê sloganê dan. Yanî pkk slogana xwe ya Kurdistana serbixwe li milekê hişt û ew ê êdî li ser slogana Tirkiyeyekê serbixwe tev bigerin. Daxuyaniya kongrê got, Armanca wan ev e ku sosyalîzma civaka demokratîk ava bikin. Li dumahêka kongrê slogana Bijî Serok Apo, Bijî pkk, Jin Jiyan Azadî qîriyan. Lê belê ji boy hezaran însanên ku ji boy serxwebûna Kurd û Kurdistanê derketibûn yek slogan jî neavêtin. Bêmanewiyatbûna Cemîl Bayik û hinek rêveberên pkk li ber çav bû. Tiştekî balkêş ev bû ku rêveberên pkk gelekî mandî û wastay û bêmanewiyat diyar dibûn. Taybet jî ev kongreya Duran Kalkan bi rê ve dibir, Cemîl Bayik, Besê Hozat, Sozdar Avesta û hinek kesên din bi yekcarî hilweşiyayî diyar in. Her wekî ev li ber cenazeyekê rawestiyabûn. Cemîl Bayik ku di wan salên dawiyê de bûbû navê yekemîn ê pkk bi zorî xwe li ser linga girtibû. Cemîl Bayik û kadroyên din baş dizanin yê ku gotinên Ocalan refiz bikin û rexne bikin mafê jiyanê ji bo wan namîne. Ji ber wê yekê yek bi yek derketin û sûnd xwarin ku ew wê li pey Ocalan bimeşin. Di dîwana kongreyê de kî hebû? Cemîl Bayik wek endamekî damezrêner tevahî dîwana kongreyê de hazir bû lê vê carê xwe paş vedabû. Dîsa kesên wekî Mistefa Qerasu Bahoz Erdal di kongreyê de hazir nebûn. Kongreya ku Murat Qaragelan bi rê ve dibir û hêzên leşkerî tê de bûn ev kese tê de bûn. Yek, Cemal yanî Murat Qaragelan, ji dayikbûn Urfa yanî Ruha, sala 1954. Du, Zozan Çewlik, Emîne Serînyer, ji dayikbûn Bîngol, 1979. Sê, Ferîde Alkan, Turkan Çetîn, ji dayikbûn Hîzan, 1976. Çar, Cuma Bilikî, Eed Ülker, ji dayikbûy Şirnex. Pênc, Îrfan Amed, Mihemed Tahir Qiliç, ji dayikbûn Amed, 1966. Di kongreya ku Duran Kalkan bi rê ve dibir de ev kes hebûn. Yek, Ebbas, Duran Kalkan, ji dayikbûn Edene, sala 1954. Du, Sabrî yanî Sabrî Oq, ji dayikbûn Adiyaman yanî Semsûr, sala 1952. Sê, Raperîn Dêrsim, Özlem Alparslan, ji dayikbûn Dêrsim, sala 1974. Çar, Hêlîn Umîd, Nilüfer Çoban, ji dayikbûn Istanbul, sala 1978. Pênc, Xelîde Engîzek, Henîfe Husên, ji dayikbûn Efrîn, sala 1975. Gelo rêveberên pkk bi telefonê li gel Ocalan axivîne yan na? Ji destpêka pêvajoyê heta niha Abdullah Ocalan bi riya vîdeo name bi rêveberiya Qendîl re di nava peywendiyan de bû. Lê belê du heftiyan pêş kongreyê li gel hinek rêveberên pkk bi telefon axivî û Ocalan ji wan re got, Bila wek çi guman nebe, hemû berpirsyariyetî li ser min e û Mihemed Emîn Pêncwînî ku kesekî nêzîkî PKK'ê ye eşkere kir ku Ocalan bi telefonê beşdarî kongreyê bûye. Gelek derdor îdia dikin ku Ocalan niha ne li Îmraliyê ye û li Enqerê bi cih bûye da ku bikaribe pêvajoyê ji nêz ve bi rê ve bibe. Ji xwe tê dîtin ku her roj nameyekî Ocalan tê parvekirin. Heta tê îdiakirin ku li nexweşxaneyeke eskerî ya bi navê Gulxane emeliyata çavan kiriye. Yanî ev hemû didin diyarkirin ku Ocalan rojane bi xwe pkk bi rêve dibe. Yanî ev gotinên ku dibêjin her du alî, Ankara û Qendîl yan jî dewlet û pkk êdî wateya wan nemaye. Êdî tenê Ankara heye. Hemû biryar li Ankarayê tê girtin û û tehwîlî pkk tên kirin. Yê biryarê jî digirin Bexçelî, Erdogan û Ocalan in. Li ser maseya wan jî pirsa kurdî na, belku pirsa hezkirina Tirkiyeyê heye. Hemû hûrgiliyên kongreyê nîşanî me didin, pkk dev ji hebûna xwe ya çekdarî berdide. Lê belê dev ji xeta Tirkiyebûn û kurdkirina perçeyek ji tirkan bernade.